İşte çend rojan ji serhildana Rojhilatê Kurdistanê bi sedan welatiyên Kurd beşdarî mangirtinekê li meydana Kropkê li bajarê Hanoverê li Almanyayê bûn û piştgiriya xwe ji bo raperîna Mehabadê û hemû bajarên Kurdan li Rojhilat dan. Mangirtina koşaliyê İnisiyatîva Ciwanên Kurdistanê, Tevgera Ciwanên Kurd û Partî Demokratîk Kurdistan Sûrî hatibû amadekirin gelek welatiyên Erebên Sûrî, partî û rêxistinên Kurd û Kurdistanî û komele û çalakvanên Sûrî tê de beşdar bibûn. ام دخوازن ام بانک همو پارتیا بکن همو خوردا همو کجانه تنه پارتی کردان پارتین دیجی وک ای سوریا ای عرباش برگ تعداد رجیما ایران تعداد رجیما ملالی لسح سر همو خلقه هي ولسر سوري تایبه تیجی هي وک ایرو امزانن گو خو گو ملت سوری بدست چکن ایران تن کشتن کومله و çalakvanên Sûrî yên beşdar piştgiriya xwe ji bo vê raperînê dan û bang li hemû Erebên Sûrî û welatên Ereb kirin ku piştgiriya Kurdan li dijî rejîma Îranê bikin. إذا لم يتحدوا عربا وأكرادا ضد هؤلاء الأنظمة Heger Kurd û Ereb li dijî van rejîmên diktator bi taybet rejîma meleyan dê rejîma Îran û ya Esed destên xwe deyne ser tevahiya herêmê. Ji me hemiyan tê xwestin ku em li dijî van rawestin ji bo serkeftin û azadiyê. وضد الملالي من أجل النصر ومن أجل الحرية. Helwestên partiyên Kurd bi taybet li Bakur û Başûrê Kurdistanê derbarê serhildana Mehabadê nediyar in. Ji ber wê jî doza zelalkirina helwestan ji wan hate xwestin. اگر کو هیزن کرد یه باشور کردستانی هر پارچه کی دی اگر کو بخوازن اف تفگرا روجهلات کردستانی تک نچه برا پشتاوی بگرن دست خو نخنه نافدا جبر دست تفگرا کردی با یه هر درکه ج پارچه کردستانی بکوی نا ویلا پرینه دا و ویلا پرینه خراب که جبر وی که پدویه همی هیزن کردستانی پشتاوا بگرن به مایته کرن. Tiştê balkêş di mangirtinê de gopiraniya sloganan ji bo piştgiriya hêzên YPG û YPJ û rêberê PKK Abdullah Öcalan û pêşmergeyên Başûrê Kurdistanê bûn û behra herî kêm ji sloganan a Mehabad û raperîna Rojhilatê Kurdistanê bû. Serhildanê li Rojhilatê Kurdistanê û li Mehabadê her berdewam e lê me tirsî hene ku destê partiyên Kurd careke din derbasî vê serhildanê bibin û wê têk ve bibin. Maxim İsa Orient News, Hanover.